دولت AKP قانون خوش بالبيدكين تجي اخلاقي تجي مروباتيه تجي تهري جيران لسر بين مسرا كابداتين ام سكنوا لعناتكين وشا مزارتكين Jinavendanuşyan radyoya denge gelden baş İro 25 çile 2024 penşerni Brüksel saat 8 la medite. Kodarın ejamin uçen serisi peşkeş biken demde mazadi reber apya. Akademisyen u sendikavanın Avrupa'yı peşkiridan kampanyaya cihani Deng bedana pengava cihani yajbu azadiya reber apo çaresiriya meseleye kurt berperehtibe. Jizanigeha Kombiric a Britaniye Profesör Yaf Miley Ribera Poveke Naveke Sereke Kudikare Davakirna Jara Demokratik de roleke Sereke Belize de Şandike Wuhat Beje Öcalan li Türkiye'ye çareseriya demokratik apırsa kurde Fikren ku Öcalan bu konfederalizme demokratik ukarı ve beriya gelan peşkeştike jehemu cihane reddikarın bölünminak. Ev projeye beheybet a Öcalan helbet ve misugerkirna azadiya uy pekvere. Nüneri sendikaya mamusayan a Britanya yanar netevi Louis Reagan jidazane ku veke sendika ev pişkiriye dedin kampanyayı gud emete koşuna jibu adalet ve azadiya Öcalan mezin biken. Xabateke vusa eme jibu azadiya Öcalan meşirin ku jibu hemu cihanere ve minak. Rehevale Mandela yeji Afrika'ya başvur akademisyen Mahmut Patalji davazkir ku Öcalan demek ki zütürün de azad ve uvuha beje. Azadiya Öcalan jibu azadiya gele kurji ve begaveke geleke girin. Em davazdaki ku tavle PKK ji listeye teröre vere derxistin. Veke tevgeren şoreşker enle Afrika'ya başvur anese u pas PKK'ji tevgereke azadi xwaze endama reveber a lobiya jinan a Avrupa'yı Miron Bokerji banklı herkesi dike ku destek bile kampanyayı udbeje Öcalan ba aveke der ve hukuki dil hatiye girtin kesayetiye ke avkaz giring pişti 24 salan edildi ve azad ve Seruk Ekitiya Sendikayın İskoçya'yı Mick Arnoldji dağfaz dike ku reber apo tavle ve reberdan u hadbeje Abdullah Öcalanlı Kurdistan'ı u her dera Kurd lene müfteye çareseriya pırsa u azadiya gele kurde. Jibu evpekvere en banklı hemu liderin Avrupa'yı netevenye kuydikin ku jibu azadiya Brez Abdullah Öcalan zahtiyle Türkiye'ye bikin. Fikri reber apo fikre murovahi giştiye. Ujbuy murovahi giştiye. Gerek dike murovahi reber apo xwedî derkeve. Azadiya fiziki ya reber apo erkek axlaqiye ya murovahi giştiye. Azadiya fiziki ya reber apo tamamkirina azadiya murovahi giştiye. Helikodarın heja nöbeten adalete yen Bakure Kurdistan u Türkiye berdevam dikinli İstanbul'e çalekkera nöbete adalete nünere kongre demokratik agelan Sinem Özkan akvi. Sinem Özkan ser nöbeten adalete vuhad beje. Ev çalaki jibu em denge girtiyan bitin bihistin rebazeke. Grevin bir çibune iradeke pirgiringe. Emci destek edidin van uledici erişen devleti bir iradeye koya şoreşker serine tavinen. Em bire hevalen koyenli girtige u bedayiken nöbet adalet ere çalaki xwed dominin duxwazin reber Abdullah Öcalan ve reberdan ji FMG Mahmut Çiftçi ji gud ji di serî de li Kurdistanê hemû gelên li Tirkiyeyê tecît edene em hemû dixwazin tecît berakirin û rê reber Abdullah Öcalan were vekirin heke tecît bi dawî bibe Abdullah Öcalan bi fîzîkî azad bi beveriya azadî û wekeviyê jî bevekirin reber Abdullah Öcalan mîsogeriya aiştî û jiyana azad e li Amedê jî nûbeta adalete devam dike û ji rêveberên dem partiyên farqîn û xana Axpar û navzete hevşaredariya farqîne Kadrî Esen duh çûn serdana nöbetê
çalaki de beştaran banga mezekirna nöbete adalete girin. Xizmen girtiyan ji danzanin ku de tekoşina xwe bidomînin. Le Edenê Mersin û Wanê jî nöbete adalete devam dike dayken Aştî û xizmen girtiyan gotin daxwazên girtiyan daxwazên me ne. Heta tecîta li ser Rêber Abdullah Öcalan rabe ew ê çalakiyên me devam bike. Li Wanê Feyrûz Süngür diyarkir ku Biraziyê wî Emîn Kurban 30 salên girtiye û got biraziyê min nexweşe û li girtîgeha Konya tê girtin. Êdî bese divê tecît rabe deriyên İmralî û hemû girtîgehan were vekirin. Ev zilim tê heta kengê devam bike. Em zilmê qebûl nakin. Li Mêrdîn û İzmîrê jî nöbeten adaletê devam dike. Li İzmîrê di serdana çalakêran de Zilan Taybo axivî û got jin bihev re bihêzin. Divê ji bo serkeftina pengavê divê têkoşîn bemezin kirin. Hevserûka Anya Kayder Rahime Turan bank li herkesî kir ku destekê bidin nöbeten adaletê. Endama SP Aylin Akher jî dazanîn ku ji bo piştgiriya grevên birçîbûnê Partiya wan li İstanbulê ji bo 3 rojan grevên birçîbûnê dane dest pêkirin û got li İzmîrê jî em ê di Sûriyekê çileyê de di yekê Sibatê de li avaniya xwe ya li Alsancakê ji bo 3 rojan çalakiya grevên birçîbûnê bidin dest pêkirin. Êrişa Dewleta Tirk de li Rojava endamê asayişê şehîd bû balafirên Dewleta Tirk duh li ser Riya Hesekê Qamişlo wesayetê kir hedef. Li ser êrişên Dewleta Tirk hêzên ewlekariya hundirûn Abakur û Şatê Sûriyê daxuyanek da wiha got. Balafirên Dewleta Tirk adagir kir 24 çile piştî nîvro li ser Riya navnetewê ya bajarê Qamişlo û Hesekê bi hev ve girê dide wesayeta hêzên me kir hedef. Endam hekeme şehîd û sê endam jî birîndar bûn ji bo dermankirine rakirin nexweşxaneyê. Hêzên ewlekariya hundirûn dan zanîn armanca êrişan xirakirina ewlehî û aramiye û wiha gotin. Divê êrişê rê li ber hêzên me tê girtin ku hemû sojdaran di şopîne û rê li ber kesên ku dixwazin fîtne bikin civakê digirin. Lê wê êriş nikaribe li pêşiya têkoşîna me bibe asteng ku me ji bo armanca me dûr bixe. Balafirên Dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê duhokê jî du wesayet kirin hedef. Bû yer li ser Riya Deralok Amediyê yên girêdayî duhokê çêbûn. Derbarê encamên êrişê de agahî bi dest neketin. Li sergoyê Xizanê goreke komî hat tespît kirin. Li navçeya Bitlis Xizanê di sala 2011 de li sergoyê Xizanê hestiyekê serê mirovan hatiye dîtin, pişê jî goreke komî hate tespît kirin. Lêkolîn hate dest pêkirin, li raydarên dewletê lêkolîn dane rawestandin. Şînekê herêmê ku ji ber zexta dewletê navê xwe eşkere nekir ji anêfera axivî got xelkê herêmê hew dide bi derfetên xwe gora komî biparêze. Lê şaredariya Partiya Saadetê û raydarên dewletê berhemiyên xirbeyên avahiyan û gilêş li ser gora komî dirêjînin. Kesên navborî got di salên 1990 de ku terora dewletê Sînor nas te dikirin gelek kes revandin û kuştin cenazeyê wan jî li sergoyê Xizanê veşartine. Bi taybetî li gundan leşker û cerdevanan ev karê qirêj dikirin. Gundê şên yek ji wan gundan bû û bi taybetî bû armanc. Ji bilî gundiyan gerîla jî dikuştin û li vir vedişartin. Di sala 1994 de Aydın tevî heft gerîla hatin şehîd kirin û li sergoyê Xizanê veşartin. Ew der sergoyeke ku bi kuştinên kiryar ne diyar dagirtiye. Wê demek kesên ku li navçeya Motkî ya Bitlisê hatine şehîd kirin jî li wir hatin veşartin. Di sala 2011 de hestiyên serê mirovan li herêmê hatin dîtin, lê dewlet rê li ber lêkolînkirinê girt. Şêniyê herêmê bi giştî anî ziman ku gundî hew didin gora komî biparêzin, lê şaredariya Xizanê ya Partiya Saadetê berhemiyên înşaata Qereqolê davêje ser gora komî. Şênên herêmê gotin wijdan qebûl nake û cihê vê kiryarê di mirovaniyê de nîne. Partiya Saadetê xwe weke Misliman nîşan dide lê vî karê qirêj dike. Em dixwazin demin desta wî li vê yekê bê anîn û li ser gora komî ya li wê herêmê lêkolîn were kirin. Rêxistinên hukukî bi boneya roja parêzeran de
Daxuyaniyek da Şaxin Komile Hukuknasen ji bu azadiye ÖHD Komile Hukuknasen hemden CHD Hukuknasen ji bu adalet û Komile Mafê Mirovan îhadên İzmirê li pêşiya adliyê bûn. Daxuyaniya diyarî parêzerên Îranê hatkirin û pankarta zexta li ser parêzeran bi dawî bikin hate vekirin. Ji parêzerên CHD'yê Aytekin Aktaş Bakşan ser zehmetiyên parêzerên li Îranê û dijîn û da zanî ku piştî qetilkirina jina Emînî zextên li ser parêzeran gelekî giran bûye. Aytekin Aktaş wiha got parêzer Sellah Nikbahatjî ji ber parêzertiya malbata jina Emînî kiriye bi îddiayên propagandaya li dijî rejîmê hatiye cezakirin. Ji îlûna 2022 heta niha herî kêm 66 parêzer hatine girtin û birçavkirin. Ji parêzeran li 11 cezayê girtîgehê hatiye birîn û 47 jî bi bedela pereyeke zêde bi kefaletî hatine berdan. Divê hikûmeta Îranê dawî li van zextên xwe bîne û hemû hempîşeyên me yên girtî berde. CHD îhade û baroya Edenê jî li eywana avahiya adliyê ya ji bo parêzeran hatiye veqetandin Daxuyanîdan. Serokê CHD Baran Tuygun Metin pirsgirêkên parêzerên li Îranê dijîn û zextên li ser wan vegot û şermezar kir. Li Parlamena Avrupa'ya konferansa jinin ezidî û pêkanîn. Li konferansa jinin ezidî ya ku vê pêşengtiya SMJ li Brükselê bê li darxistin konferans pêşengtiya rêxistina sîwana meclisên jinin ezidî SMJ li Parlamentoya Awropa bi hevkariya navenda yekîtiya komeleyên ezîdiyan di sihê çile de were pêkanîn. Ji organizasyona SMJ'nin û Jiyan Günay derbarê konferansê de axivî got ji bo şengal bi beheremeke ewle dastana netewî de gavên berbiçav pêwîstin. Fermana hetû çaran ji aliyê çeteyên Daişê û hevkarên wê ve di sê tabaxa 2014 de li şengalê li ser civaka êzîdî hate pêkanîn. Ev qirkirin bû û divê wek qirkirin bê qebûlkirin. Civaka êzîdî rêveberiya xwe sazî û rêxistinên xwe avakirine û parastina cevherî civaka xwe destkeftiyên xwe diparêze. Divê şengal weke herêmên ewle xwedî parastina cevherî û rêveberiya xwe ser were qebûlkirin. Ji bo wê jî divê asta nav netewê de gavên berbiçav bên avêtin. Hat diyarkirin ku piştî konferansê bi beşdariya hunûnerên partî û saziyên civakî û mafê mirovan wê panel jî werin pêkanîn. Di panelê de gelek parêzer, siyasetmedar û pisporên nav neteweyê jî cihê xwe bigirin. Belêgudarên re ji rojnameyên Silêman Ehmed Nuh sê rojên agahî nayê girtin. Edîtêr Rojnîvsê Silêman Ehmed 25 cotmeyê li deriyê Sêmalka ji aliyê hêzên PDK ve hate revandin. Nuh sê rojên ta agahî jê nayê girtin. Her ku diçe derbarê rewşa wî de guman û fikar zêde dibin. Lê PDK rêna de ne parêzer ne ji malbata wî bibîne. Parêzera Ehmed Nêriman Ehmed diyar kir ku tevî biryara dozgeriyê ji asayişa duhokê nahêle ew bi wekîlên xwe re hevdîtînê bikin. Ehmed dazanin ku hînbûne ku dosya di destê saziya îstixbarata parastinê de ye. Koma parastina Süleyman Ehmed ku ji hêla parêzeran ve hatiye avakirin ji dazanî ku heta niha zêdetirî 10 serlêdan ji bo Ehmed kirine lê destûra hevdîtinê nehatiye dayîn. Di heman demê de raydarên PTK jî têkildarê Süleyman Ehmed tu daxî agahî parve nekirine. Tevî bangawaziyên rêxistinên pîşeyî yên rojnamegeran û rêxistinên civaka sivîl ji rêveberiya PDK heta niha têkildarî Silêman Ehmedê Daxuyanînê daye. Raydarên Rojnîvsê ku dixwazin têkildarê edîtörê wan Ehmedê Tavlê agahî bi raya giştîya bên parvekirin çend roj berê serlên netewê nêrxûyî dabûn. Di 20 salan de 65,000 kesî dawî li jiyana xwe anîne. Di pêvajoya desthilatdariya AKP'de hejmara mirovên dawî li jiyana xwe anîne zêde dibe. Bi taybetî piştî artêja 6 Sibatê bûyerên xwe kuştinê zêde bûn û daniyên heta sala 2020dan asta krîz û hizaniya mezin nîşan dide. Serokê Komeleya Pisporên Xizmeta Civakî yê Stenbolê İkram Doğan û Civaknaz Ali Erol
li ser mijarê ji anê peraxivîn. İkram Doğan got krîza aboriye bi tena serê xwe rêjeya xwekuştinê ew xwezî zêde nake. Sêdemên civakî aborî û derûnî hene yên ku ji aliyê derûnî ve di nava koma rîskî de ne dikevin bin bandorê de. Lewma krîza aborî li ser hewldana xwekuştinê gelekê bi bandor e. Bi taybetî ji ber fikara li ser paşerojan di nava ciwanan de rêjeya xwekuştinê întiharê zêde bûye. Doğan dest şankir got çîrok 20 salên dawî heye û ev çîrok jî bûye bengeha xizaniya giran û got li silatdarî ji xizmetên cemeweriyê bêhtirî xizmeta şer dike. Şer ji bengeha hemû qeyranan e. Civaknaz Ali Erol jî anî ziman ku çepera xizaniya herî kur ya dîroka komarê heye û got berfirehbûna xizaniya kur û belavbûna xwekuştinê bi hev re zêde dibe. Kurbûna krîza aboriyê hêviya li nava civakê tune dike. Mirovên ku nikarin çareseriyê bafirînin êdî berê xwe didin şaştiye. Mirovên ku ji bo malbata xwe nikarin çareseriyê peyda bikin hewl din xwe bixwîjin. Di name û dîmenên wan kesan de yên xwekuştinê de mirovan gotinan dibîne. Di Tirkiye hukûka deynan nîne û mîratiyeke neyînî ji kesan ji malbatê re dimîne. Erol dest şankir ku xwekuştina ji bo berxizaniya giran divê wekî kuştinê bêne penasêkirin. Li Colemêrgê qeydkirina mirovan ji bo hîleya hilbijartinê dewam dike. Desthilatdarî AKP MHP di nava mehên dawî de 1832 hilbijêr li Colemêrgê û navçeyên wê qeydkirine. Şînî li navê de bajêr gotin mirovên li gund û gundikan têne qeydkirin teva ji bo dengan bidin AKP. Leşker, Kaymakam û walî bûne palê qeydkirina mirovên ne ehlê cih û ji AKP re kar dike. Niştecîhan got Colemêrg mîna di hemû hilbijartinên giştî û herêmî di hilbijartinên sûyekê aderê de jî xwe amade dike ku dengê xwe bide Dem Partî li memûrên dewletê leşker bûne paleyên AKP. Di nava nehmên dawî de 1832 hilbijêr li Colemêrgê û navçeyên wê qeydkirîne. Ev kes jî polîsên, leşkerin, cerdevanên nûne û arman jî bo serkeftina AKP'ye. Rayderên Dem Partî li saziyên hilbijartinê îtirazên xwe yên li dijî hîleya nivîsandina dengên sexte didomîne.